Li bajarê Wanê di xwepêşandaneke Partiya Demokratîk a Gelan, hdp, de û komên din û yên siyasî û civaka sivîl de doh duşemê herî kêm 48 kes hat ji aliyê desthilatdarên Tirkiyê ve hatibûn girtin û piştre hatin azadkirin. Xwepêşandanan roja duşemê li dijî tecrîda ku wek dibêjin li ser rêberê girtiyê Partiya Karkerên Kurdistan Abdullah Ocalan bû. Ji bo zanyariyên bêhtir niha peyamnêrê me Arif Eslan ji Wanê bi me re ye. Dem baş Arif, agahiyên dawî li dor van girtinan û azadkirina wan piştre çi ne? Dem baş. Belê ez niha li ber deriyê rêxistina HDP'ya Wanê me. Ew wan ragihand ku duh şev piştî ku 48 kes hatin desteserkirin, piştî kontrola we ya saxlemiyê birine Rêveberiya Ewlehiya Wanê wê derê îfadeyê wan wergirtine û piştre jî serbest berdane. Di nava kesên ku hatine desteserkirin de Hevseroka Rêxistina HDP'a Wanê Handan Karakoyun jî hebû. Me ev mijar ji wê pirsa, çima hûn hatine girtin û çima evqas kes zêde hatine desteserkirin? Ew dibêje ku Walîtiya Wanê ku girêdayî ku girêdayî desthilata nihe ya akp û MHP ye, dibêje ku çi awayî nahêle ku em daxuyaniyên çapemeniyê, xwepêşandanan pêk bînin. Her wiha diyar bîr têxin ku ji 2016 vir ve ev rewş zêdetir bûye. Lê ew dibêje ku di xwepêşandana duh de dîsanê jî tevî heme astengiyan hejmareke zêde welatî rûniştvanên bajarê Wanê beşdarî çalakiya wa bûne û tevî ku desteserkirina 48 kesan dîsanê ciwanên girêdayî HDP li kolanên bajarê Wanê xwepêşandan pêk anîn û bertekên xwe li hemberî tecrîd û şerê ku nihe li ser operasyonên ku nihe li ser herêmên Kurdan ku Bakurê Sûriyê û Bakurê Iraqê li wê derê berdewam dike ku li hemberê vê bertekên xwe nîşan dan. Ez dixwazim tiştek dî jî derheqê vê de bêjim. Bara Wanê jî li ser vê van qedexeyên xwepêşandanên ku bi taybet li ser rêxistina HDP û saziyên sivîl ev pêk tê, dibêjin ku ev dijî qanûna bingehîn ya Tirkiyê û 13 caran li ser vê îtiraza xwe ji bo dadgehan pêk anîne lê çi encam dest nexistine. Piştî wê ez behsê dixwazim kurtasî behsê tecrîda ku her tim HDP û partiyên ku Kurdan vê tîne ziman behsê wê bikim. Ku tê zanîn ev sê sal e li ser rêberê Partiya Karkerên Kurdistan PKK Abdullah Öcalan dibêjin tecrîdek heye, çi awayî hevdîtinê win li gel malbata we û parêzerên win pêk nayê. Baş e Arif, yanî ev ev bang ez dibêjim belkî li Amedê jî xwepêşandan ên HDP xwepêşandan kiribûn. Di vê derbareyê de HDP em bibêjin alavên yasayî berê bi kar anîne ji bo ku ew wek ku ew dibêjin rakirina tecrîda li ser Abdullah Ocalan heta derkevin kolanan û xwepêşandanan li kolanan bikin eger tu bi kurtî bersivan bidî. Belê. Niha li Qanûna Bingehîn ya Tirkiyeyê de ji bo xwepêşandanekê an jî ji bo daxuyaniya çapemeniyê pêwîst nake li çi cihan destûrê wergirin û vê tiştê pêk bînin. Lê rêxistina HDP beriya hefteyekê xebata vê tiştê kirin û bangê raya giştî kirin ku ew dê li ber deriyê Perîhan AVM an ku li ser kolana Cumhuriyetê vê xwepêşandanê pêk bînin û agahiya walitiyê jî pê hebû. Piştî ku ev li ser raya giştî belav bû, walitiya Wanê beriya xwepêşandanê, beriya du roja xwepêşandanên ragihand ku wan li Wanê, bajarê Wanê hemû xwepêşandan qedexe kirine û ji ber vê yekê jî polîsên hêzên ewlekariyê jî li serê navenda bajarê Wanê wesayîtên zirxî bi cih kirin û destûr nedan ku ev xwepêşandane pêk were. Bi rê ve biçe. Bi Arif Eslan, peyamnêrê me ji Wanê, spas ji bo van zanyariyan.